li Nexweşxaneya Dil û Çav in li bajarê Qamişlo. Li vê derê em ê ne tenê li ser rewşa vê nexweşxaneyê lê bi giştî li ser rewşa kerta tenduristî em ê rawestin li Bakurê Rojhilatê Sûriyê bi giştî. Bi taybetî çima me ev nexweşxane hilbijart? Ji ber ku di vê salê de, di adara vê salê de pêngaveke nû ya di warê pêşketina pizîşkî li vê nexweşxaneyê hate tomarkirin ku neştergeriyên vekirina dil li vê derê hatin encamdan. Ji ber vê yekê me dixwest em ji vê derê dest pê bikin. Mêvanê min jî Diktor Ciwan Mistefa ye, Hevserokê Desteya Tenduristî li Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Diktor, em gelekî spasiya te dikin ku te ev derfet da me û li vê nexweşxaneyê te pêşwaziya me kir ji bo ku em bi hev re behsa rewşa tenduristî, kerta tenduristî bikin li navçeya Bakurê Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê jî di nav de. Eger em behsa karînên li ber destê we bikin, rast e pêşketin hebû îsal li vê nexweşxaneyê bi taybetî lê wekî din hûn rewşa kerta tenduristî bi giştî çawa dinerxînin? Hejmara nexweşxaneyên we, karmendên li ber destê we weke pêwîst in? Niha rastî piştî 10 salan ji şerekî di Bakur Rojhilatê Sûriyê de û giştî Sûriyê de qeyrana ku Sûriyê de çêbû, di encamê de bingeha tenduristî bi giştî hilweşiyaye. Kertê ku pir tesîr bûye, bandor bûye di vî ji vî şerî de bêhtir kerta tenduristiyê ye û bingeha wê tenduristî berê jî berî hebûn. Di vî şerî de, di vê qeyranê de pir zirar dîtiye. Ji bo ye jî niha nexweşxaneyê heyî yê ku karibin pêşwaziyê gel bikin û xizmetê gel bikin, rastî kêmayî wan pir mezin di wî mijarê de hene. Îmkaniyetên ku di wan nexweşxane de îmkaniyetên pir kêm hene. Bi taybet di herêmên Rojava de ji Bakur Rojhilatê Sûriyê de wek bajarên Qamişlo bajarekî pir mezin bê ku nexweşxaneyeke gel ana lê hebê û karibê xizmetê bikê. Ji bo ye jî gelek kesên ku nexweş diketin li Bakur Rojhilatê Sûriyê de îhtiyac pir dîtin ku derkevin Şamê yan jî derkevin Başûrê Kurdistanê. Nexweşiyên taybet hebûn. Ji bo ye jî em hewl didin van nexweşiyê heyî bi taybet wek nexweşiyê dil, wek yê kanserê, wek yê din yê din em karibin li vir wan tedawî bikin. Ji xwe niha jî em derbasî beşê qesera bûne li vê derê ku li vê nexweşxaneyê hem qesera tê kirin hem jî beşê din jî yê emeliyat neştergeriyên vekirina dil têne encamdan. Em dixwazin derbas bibin cihên ku ew neştergerî têne kirin. Em hinekî behsa karê li vê nexweşxaneyê bikin. Piştre jî em ê behsa kerta tenduristî bi giştî bikin li Bakurê Rojhilatê Sûriyê Doktor. Eger em bêne behsa vî amûrî bikin, vî cîhazî bikin. Ev çi ye? Li vê derê çend neştergerî hatine encamdan? Çiqas sûda wê bo xelkê hebû ev pêngava nû ku hate tomarkirin? Na ev nexweşxane ev du sal û nîv heya sê salê wê çêbûye hatiye vekirin. Berê ev nexweşiyên qestarayî bû, qestar bargerek bû. Pêwîst bû derkevin Şamê yan jî derkevin Başûrê Kurdistanê. Giştî Bakur Rojhilatê Sûriyê tune bû. Ana li vir li vir tê dayîn, li vir tedawiya xwe dibin. Yanî em karin bêjin nêzî 5000 kes ji roja hatî vekin heya roja îro tedawiya xwe li vir didine. 5000 kes. Qestara li vir hatine kirin. Yanî hejmareke li gor Bakur Rojhilatê Sûriyê hejmareke pir mezin e. Yanî hesab bike 5000 kes gereke derketibane derveyî Bakur Rojhilatê Sûriyê wir tedawiya xwe dîtibane. Ewan ana tedawiya xwe li vir dibînin. Me got wek wek nexweşiyên dil yanî ihtiyacê nexweşiyê dil li vir waneke hene. Cîhaz ji xwe jî wek nexweşxane du cîhazên qestara hene. Her du jî karin xizmetê bikin. Li ser vekirina dil ew neştergeriyên emeliyatên vekirina dil li vê derê heta niha çend neştergerî hatine encamdan bi sê û çar mehên derbasbûyî de em dikarin bêjin. Ew jî beşekî rastî pir ihtiyac pê heyî. Destpêka vê salê de ew beşî hat vekirin. Heya ana 13 nexweş hatine îlaçkirin, emeliyatê dilê vekirî jî hatiye çêkirin. Wek merheleyekê hatî meşandin, em ji serê mehê de dest merheleya din dikin. Nexweşên din ê ku ihtiyac cewab bi neşegiriya vekirî, dilê vekirî heye wê dest pê bike cartî. Em niha jî li gel Doktor Ciwan derbasî beşê neştergeriya vekirina dil bûn. Em herin wan cîhazan, wan amûran bibin yên ku li vê de kar li ser dikin ku heta niha jî 13 neştergerî bi van amûrên li ber dest hatine encamdan. Doktor, îca ev bû pisporiya te, ez gelekî ji van cîhaza û amûran fêm nakim, tu ji me re bêjî ev çi ye? Niha bi van amûran neştergeriya vekirina dil tê kirin. Doktorên pispor jî li vir in timî yan diçin û tên? Niha demekê grûpek ji Başûr, Başûrê Kurdistanê hatin ê nexweşê destpêkê dest pê kirin û êdî piştî wê jî êdî textorê li vir heye herêmê heye ewanekê vî karî din meşandin. Heveya odaya ameliyata ye. Ev oda rastî melzemeyên tê de, cîzê tê de ez jî herî pêşketî di dinyê de hene. Yanî di wê asta herî bilind de ye. Doktor dema ku em dihatin vê nexweşxaneyê li ser rêkê me dîdît nexweşxaneyeke nû tê avakirin. Nêzîkî vê nexweşxaneyê ye. Ew nexweşxane çi ye? Hejmara nexweşxaneyên ku li deverê hene çend in? Hinek amaran di vê derbarê de tu bidî me. Niha wek me gotî demên dirêj Herêm bê nexweşxane bûn. Demên dirêj îmkaniyetên tenduristiyê di vir de pir zeîf bûn. Em hewl didin îmkaniyetên heyî em xurttir bikin û îmkaniyetên feretir em bidin vekirin. Nexweşxana ku we birê didî ew nexweşxana ji bo nî kesên ku parçeyê xwe winda kirî di şer de yanî nêzî 6000 kes ê ku di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de giştî hene vanekê parçeyê xwe winda kirine. Ew nexweşxane taybet ji bo wan kese ye kesên ihtiyacê wan parçeyê ne. Birîndarê şer e. Birîndarê şer e, dest çûne, ling çûye, parçeyek ji canê wan çûye. Ew nexweşxane ji bo wan kese ye. Bi giştî Bakur û Rojhilatê Sûriyê nexweşxaneyê ku ê gel ê ku xizmetên bê pere didin meşandin ê ku girêdayî desteya tenduristiyê ne 14 nexweşxane bi giştî Bakur û Rojhilatê Sûriyê de hene. Vane girêdayî desteya tenduristiyê ne Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Wekî dê jî nexweşxaneyên taybet hene. Lê ew nexweşxaneyên taybet rastî ne di wê asta ku karin xizmeteke pir mezin bikin. Yanî nexweşxaneyên îmkaniyetên wan kê pir zayîf in. Li nexweşxaneyên we yanî yên di bin destê Rêveberiya Xweser de ye bi taybetî desteya tenduristiyê ew cîhazên ku lê hene, amorên ku lê hene Têra tevaya nexweşan dike, nexweşiyan dike yan jî hîn jî kêmanî di vê derbarê de heye? Çi ne ew nexweşên ku nikarin li deverê çareseriyê wergirin? Niha nexweşxaneyê heyî rastî nexweşxaneyên danîne xizmeta lezgîn û xizmetên ne di asta bilind de. Îhtiyacên ê ku gerek zû zû werin dayîn nexweşxaneyê bi vî di vê astê de ne. Ne nexweşxaneyên Pir pisporî û îmkaniyetên mezin di de. Melzemeyên di de hene melzemeyên rastî ne di wê asta pir bilind de ne. Tenê wek nexweşxaneyên taybet hene, wek pisporî taybet hene, wek nexweşxana dil û çav xwedî îmkaniyetên mezin tê dayîn. Ji bo ye jî û nexweşxaneyên taybet jî heyî ew jî ne di wa îmkaniyetên pir mezin de ne. Nexweşîn hene. Di Bakur Rojhilatê Sûriyê ihtiyacê wan heye bi derve herin derve wan Weke çi nexweşî doktor? Wek nexweşiyên kanserê mesela vanekê di Bakur Rojhilatê Sûriyê giştî ti ti navendê wê nake li vir tune ne mecbûr dibin derkevin derve yan Şamê yan jî Başûrê Kurdistanê tedawiya xwe bibînin. Nexweşiyên ê ku şewatê ê ku tê şewitandin. Nexweşxaneya şewatê nîne. Nexweşxaneya şewatê tune ye navendek ji bo taybet ji bo şewatê tune ye ew jî îmkaniyetên Pir feret jê re tê xwestin. Ev ke di giştî Bakur Rojhilatê Sûriyê de tune ne. Îhtiyaj heye derkevin derve. Hewl didin ana em rê li pêşiya vê nekê vekin. Em navendên bi vî rengî bidin vekirin. Kêmayî di milê nexweşiyên şiştina gurçika de piranî Ew jî li vir nînin? Hene lê îmkaniyetê zeîf in, kêm in, têrê nakin. Ne belavkirine li ser coğrafya giştî Bakur Rojhilatê Sûriyê. Îhtiyaceke pir mezin bi wan kesa heye ji ber hejmareke pir mezin. Yê ku ihtiyacê wan e kî piştina guşkahê di Bakur Rojhilatê Sûriyê de hene. Hejmar hene yanî çend in ew ên ku pêwîstiya wan bi şuştina gurçikan heye li navçeyê? Em ne ser giştî Bakur Rojhilatê Sûriyê lê bajar bajar em karin bêjin yanî herî herî kêm di her bajarî de sed heyanî 150 kesî di piranî bajara de hene bajarê mezin wek bajarê Qamişlo. Evana çi dikin yanî di vê rewşê de ku niha meselen îmkaniyatê li ber dest karînê li ber dest lawaz in diçine Şamê diçine Başûrê Kurdistanê? Yanî nexweşiyên ku karibin li vir Bo îmkaniyetê zeîf de tedawî bibin wek kiştina gurçika li vir tedawî dibin. Bi îmkaniyetê zeîf nexweşiyên wek kanserê, wek şewatê mecbûr dibînin derkevin derve wek Şamê, wek Başûrê Kurdistanê. Yanî li gor nexweşiya heyî, li gor tiştê heyî tedawiya xwe hem derbasî derve dibin hem jî yan bi îmkaniyetê zeîf. Îca di vê rewşa korona de dibe ku ev nexweş gelek zehmetî jî dîtibin. Di plana we de ye ku di vê salê de, di sala 2021 de hûn navendeke bo Çareseriya kesên ku şewitiye endamên laşê wan û vekin yan jî ji bo penceşêrê yanî hûn navendekê herî kêm vekin eger nexweşxaneyeke gelekî mezin jî nebe. Belê rast. Niha dest pê bûye. En kêleka vê nexweşxaneyê pir nêzî ye. Di navend werin vekirin. Navend ji bo hem ji bo şewatê nexweşî şewatê hem jî ji bo kanserê hem jî ji bo şiştina gurçika tê hazirkirin. Dest pê bûye wek avahî dest pê bûye wê di demên gerek li gor pîlana ku hatî dayîn dirêj nekê jî ew navend werin hazirkirin. Yanî lê wê tenê têra hejmarek biçûk bike. Îmkaniyetê wê nake zeîf in. Îhtiyacê bi îmkaniyetê pir mezin hene. Yanî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî giştî tenê navendek li Qamişlo wê têrê neke. Lê wê wê gelek nexweşên ku li ber mirinê bûn û gerek tedawiya lezgîn ji bo wan were kirin wê xwedî li wan derkevî. Kengî yanî çend meh pê diçe ku ew Dest pê bûye, dest pê bûye. Di milê avahî a di milê avahî de a a. Kengî wê temam bibe? Yanî Cîhaz wê kengî bê? A ez em wek di plana bi hev re didin meşandin. Hem avahî temam dikin hem jî melzemeyên wênakê temîl bibin. Bi hev re jî di demek pir kurt de wê îhtiyac pê gorî. Aha yanî di çend heyvekî de dibe ku heta dawiya salê. Dawiya salê destpêka sala 2022 wê temam bibe. Baş e doktor yanî heta destpêka sala nû wê ev jî mizginiyeke nû bû ji xelkê navçeyê re. Dixwazim pirsekê derbarê derman û kadiran jî eşte bikim. Rewşa dermanan çawa ye li navçeya me û kadirên pizîşkî jî yanî hejmara wan bes e ji ber ku tu dizanî yanî di dema çend salên derbasbûyî de hejmareke zêde Ji pizîşkên me jî weke tevaya xelkê neçar bûne ku derkevin, kerem ke doktor, neçar bûne ku derkevin, koçber bibin, penaber bibin, di vî warî de yanî kêmasî hene? Niha di milê derman de bi taybet kêmayî seranserî Bakurrojhilatê Sûriyê heye. Yanî mamelên ku derman bidin çêkirin mixabin li Bakurrojhilatê Sûriyê tune bûn, tenê li herêmên rejîmê vanekê hebûn û ev deh sal e jî piranî ji wanekê hatine rûxandin. Pirsgirêkê ambargo li ser Bakurrojhilatê Sûriyê heye ku neherin îhtiyacên heyî derbas bibe. Ji bo wê pirsgirêkên derman ê cidî hene û hejmar yanî newan hene peyda nabin. Yanî demên Yên kîjan nexweşiyan in zêdetir? Piranî mesela nexweşiyên kanserê, nexweşiyên muzmin, nexweşiyên şekir wan e kî Pir zehmet e heya ku peyda Çêkirina kargehan li vir di plan de ye yan jî gelekî zehmet e û karên jê lazim? Taybet taybet kargehên taybet ana tên çêkirin di kargeh tên çêkirin ger ev demeke li ser dişixulin yanî di avayiyê wê de çêdikin li gor teweqatê me gerek dawiya 2022 li gor hatî wan hat plankirin gerek werin qedandin dest bi kar bikin. Wekî din jî di milê pijîşkî de rastî qeyrana ku çêbûye, şerê ku çêbûye deh sala de pir pijîşkên heyî derkevin derve. Ji bo ya jî hejmarek nexweş dixtorên ku wilo taybet in ji bo Bakurê Rojhilatê Sûriye wanekê ana peyda nabin. Hejmareke ku gerek li kîjan welatî bê ew dixtor peyde bibin li vir peyde nabin ji bo ye jî îhtiyaj heye ev nexweşî wanekê derkevin derve. Gelekî spas Doktor Can Mistefa Hevserokê Desteya Tenduristî li Bakurê Rojhilatê Sûriyê ku tu îro mêvanê me bûyî û em jî mêvanê te bûn li vê nexweşxaneyê te dema xwe da me. Me behsa rewşa tenduristî kir gelekî spas. Belê bi vî awayî bû rewşa tenduristî li Bakurê Rojhilatê Sûriyê amadekarî têne kirin niha nexweşxaneyên nû jî têne avakirin li navçeyê ji bo ku alîkariya xelkekî zêdetir di vê derbarê de bê kirin lê karînên li ber dest jî bêguman sînordar in.